قادۆ شیرین بەوتار و نووسین و بابەتە ڕەخنەگرەکانی لە بوارە جیاجەکانی ئەدەبیاتی کوردیدا ڕۆڵێکی باڵای هەیە. قادۆ چەندین بەرهەم و بابەتی بڵاوکراوەی هەن و چەندینی تریش ئامادەن بۆ چاپ و بڵاوکردنەوە. چیرۆک و وتار دەنووسێت و لە ماڵپەڕە کوردیەکانی بابەتی ڕۆژی سیاسی بە شێوازی ڕەخنەیی بڵاویان دەکاتەوە. از قادۆ شێرینم لە گوندێ نەورۆز ji herêma Qamişlo pişxwe li Qamişlo mezin bûme. Di 1950 de hatime Hollanda. Ji wê wextê min gelek çalakî û gelek ji bo ziman û ji bo edebiyata Kurdî me gelek bizav kirinim, gelek di 2004 heta 2007 birêveberiya malpera Tîrêj ku ji bo çand û wêjeya Kurdî bû birêve dibir wek sernivîser. Di salê 2011 heta 2014 me kovara pênûz jî wek kovar di înternêt de goa yektiya nivîskara bû min wek sernivîser birêve biriye. Di dema malpera Tîrêj di mişêweyekî nû taybet bi xwe afirand ku di navbera gotar û rexneyê de bû û gotar û çîrokê de bû. Bû şêweyî mijar, kesayetiyên giştî rexne dikir. Not û çara de ez ev pirtûk amade kir. Mû kekê xwe Beha Şêxo, birayê hunermendê nemir ê mezin Mihemed Şêxo me ev pirtûk amade kir. Not û çara de 1950 de ez hatim Hollanda û ev pirtûk çap bû. Hemû stranên Mihemed Şêxo ne. Me stranê Mihemed Şêxo hemû wek helbest. Ez dikarim bêjim dîwanek ji helbestên bijartiye. û ji bo ez dilsoz bim bi xwendavan û bi xelkê xwe re gelek şaştî di pirtûkê de hene. Anha roja îro wek wez ana diaxivim ji bo çapa duyemîn ev pirtûk serrast kirî, gelek şaştî tê hene. Adin piştî wefata İsmail Umer wek serkirdekî Kurd li Rojavayê Kurdistanê mirovekî ji hemû aliyan ve dihat qebûlkirin, dihat pejirandin. Wê çaxê ji hemû gotar bi Kurdî û Erebî êkul ser hatin nivîsandin me berhev kirin, serrast kirin, paqij kirin û ev pirtûka yani bi rastî pirtûkek dewelemendê gelek bîr û boçûn û helwest û gotar tê de hene me wek pirtûk çap kir. Li ber desta jî ez ana bibêjim ji bo bînerê yan jî ji bo hezkiriyê xwe ez bibêjim. Du pirtûk ji ana û mehekê dikarim çap bikim. Yek jê lêkolîne di derbarê Kurta Çîrokê de ye ji dema şahmaran ta bi çîroknivîsên kovara hawar û ronahî ku Mîr Celadet Bederxan birêve dibirin.